Ma li me wa ker Elî Xarziya nizanim ê wê xayînê çima li me wa kir. Xalo qurban min got badê baran pê ra dilîlîne Xalo qurban min got badê baran pê ra dilîlîne Bê deşa wê şewitê têlî temo têlî hemê û sivê cadê gelekî hene Orta meydanê dikeve nav eskerê Romê. Mirov li warên kal û bavên xwe nikaribe bijî, bisitire û bi ser de jî Dema mir bihustek erd jê re pir bê dîtin. Gelo mirov dikare behsa mirovatiyê bike? Di vê hêlê de trajediya Êzdiyan dîrokî ye. Ev dinyaya bê ser û bê binî wisa ji wan re hatiye tengkirin ku her bavekî xwe bihêlin li her bajarekî heman welatî her yek li welatekî biyanî spartine axê. Ez ê ji wan êşan bi tenê yekî parîve bikim. Ji we re behsa bavê Eşo, Siyarê Têro, Hutî Begê, Hutî Begê Reşît Axa bikim. Kalikê nivîskarê nemir Wezîrê Eşo. Berî ku rev û bez dest pê bike û êzdî ji Dîgorê bikişin alî Rewanê, Hutî Beg gilaveyê 16 gundên Êzdîxanê ye. Di bin hikûmdariya çar de civak gulaweyan bi xwe vedijbêre û gilave dibin nûnerên wê civakê. Tekiliyên civakê û çar çê dikin. Hutî Beg mirovekî bext e û vê peywirê di heya dawî ji bo xêra gelê xwe bi kar tîne. Tekiliyên wî û Erebê Şemo jî baş in. Erebê Şemo li wê gavê şoreşgerekî 20 salî ye. Xwîna wî dikeve. Xeyalên şoreşê dike û ji ber kuştina mirovekî va di teqîbatê de ye. Fîrar û qaçaxê destê çar e. Li ku derê bê dîtin wê bê girtin û kî alîkariyê jê re bike ew ê jî bê girtin. Navê Sîbîryayê giran e, kes newêre xwe bide ber û Erebê Şemo xwedî derkeve. Hutî Beg weke du meha Erebê Şemo di mala xwe de wisa vedişêre ku ruhê tu kesî pê nehese. Qedera Hutî Beg dişibe qedera kalikê wî ya Nihoyê Miho. De werin em ji Nihoyê Miho xeber din. Nihoyê Miho ji pey şerê Ûrûs û Romê yê li sala 1877an ji ber ku şert û mercên jiyanê ji bo Êzdiyan li herêma Eyntabê namîne, Ji bo barkin û bên nav Rûsan bisitirin, bi tevî şandeyekê diçe Tiblîsê û bi nûnerê çar bi Voronsov Doşkov re hevdîtinê çêdike. Hevdîtin baş derbas dibe, Êzdî li payîza derengî, şeveke sar û bêsitêrk, mal û milk û merzelên xwe li pey xwe dihêlin û ji destê qetlê koçber dibin û tên Qersê. Herêma Dîgorê. 40 sal ji dû vê hatinê dîrok xwe dubare dike. Hutî Beg qedera kalikê xwe dijî. Îcar jî ji pey şoreşa Bolşevîgan Lenîn leşkerên xwe ji Qersê bê şer û bê şert dikişîne. Êzdiyên bêdewlet ji bo bi fermaneke nû re rû bi rû nemînin nîqaşa vekişandina Qafqasyayê dikin. Hêj dest bi tivdareka nekirine xebera reş a leşkerên Romê tê zû belav dibe. Welwele dikeve nav 16 gundên Êzdîxanê. Cîşihitî dibin, ziwîn û zûkîn li hêsîrên Êzdiyan dikeve. Dê ewledên xwe davêje. Erê, Hutî Beg hespê xwe yî kumêtî kapreş têro siwar dibe. Hêla xwe dide pey xwe û berê xwe dide çiyayê ku ji dûr ve hemêza xwe ji wan re vekiriye. Elegeza tûmik spî. Dikin û nakin boxirê kûçikê wan î bext ji ber derê ku yê bi gulan bê eşkirin venaqete. Erê, ji pey wan cerdek ji bo talanê davêje ser gund. Boxir xwe radikişîne kîjanî davêje erdê. Lê zalimek ji para ve gulekî berê serê wî dide û ewên bêxwedê wisa dikevin mala bêxweyî ya Hutîbegê dişêlînin. Dema qefîle xwe digihîne ber ava reşe ku di sînorê Sovyetê re dikişe, qidûmê çokê wan dişikê. Ava reş bi ava berfa berbiharê re har bûye. Kê û çi dide pêşiya xwe bi xwe re dibe. Kal, pîr, zar bê serî û bê berate diçin. Pêçek ser avê ketine. Hutîbek ji bo windahî zêde nebin bi têro ji vî alî ava reş mirovan dikişîne li wî alî ava reş. Xwe bi gîhandina gundê Pompeyê re Hew zanin ji qetlê xelas bûne. Lê sibetirê ecêbeke reşe giran dibihên. Li bintara çiyayê Elegezê, di gundê Camûşvana Mezin de leşkeran koka mala Elî Axayê Emerîkê qedandiye. Elî Axa ji berî Hutî Begê gilavetî kiriye. Pir nakişîne, dora gundê Pampê jî tê pêçandin. Dost û pizmam bi zorê Hutî Begê tînin rê û bi dizîka derdixin dervayî gund. Bi derketina wî re leşker birayê wî Elî jî di nav de 150 mêrên gund êsîr hildidin. Didin pêşiya xwe, ji bo xebatê berê wan didin wêrana Erzurumê. Ji wan tenê du kes wê şûnva bên û bêjin Eliyê jî bihata lê pir giran nexweş bû. Eliyê êsîr û koma çûyî car din venagerin. Riya Eliyê ku venegeriyaye dibe sonda malbatê. Bi salan şûnda yekî ji gundê Tilik yê li navçeya Telînê tê ji meyana xwişk re dibêje şivanekî wî alî ava reş deng da me got, Bêjin mala Hutî Begê, Hutiyê Reşîd ku Eliyê birê Hutî sax e, bi jin û zar e. Lê heya niha jî malbat nizane gelo Elîyo tu heyî an tu nî? Çi hate serê te birawo? Ji malbatê tenê meyana xwişka wî, xema hevjîna wî û du zarên wan Eşo û Bacî dora Hutîbegê dimînin. Dema ku leşker ji gundê Pompê dikişin, Hutîbeg jî malbatê dide dû xwe û berê xwe didin bajarê Tiblîsê. Bi tevî çend malbatên nas yên Ûtiyan jêrzemînekê kirê dikin û dikevin binî. Lê di nava çend mehan de di sî û sitarê de çi hebe xelas dibe. Begê ku ne li gundê xwe, di heremê de çi êzdî, çi misliman, çi êrmen, yek birçî bûya xewa wî direviya. Heya 40 saliya xwe qet nexebitîbû. Tim hespê têro di binî de û şûrê kalikê kesk li ber geriyabû, xwaribû, vexwaribû û dabû xwarinê. Lê niha li welatekî biyanî, di nav civakeke biyanî de bê zar û bê ziman û bi ser de jî xizaniyeke bi hestiyên mirovan dikuje. Mala min ê nikaribû debara çar qijika bikira. Wê çaya teyax bida. Neçar dimînin her du jinên malbatê Meyan û Xemê diçin dibin berdestiyê Gurca, Êrmeniya û Cihûya. Şûştin û veşûştinê dikin, nivîna rû dikin û li zara dinêrin. Beg ji şermana der nayê derva, naçe nava cimaeta nasa. Di qula xênî de bi xwe dixwe, dilê wî ranake û milê wî çepê ditevize, agir û alavek dikeve sîngê wî, jana wê davêje pişta pîlê wî. Hutîbekê wek çiya ci bi cî de dikeve çoka. Bi destê rastê sîgê xwe miz dide. Deng dide Eşoyê tifal. Eşo direve, faytonekê tîne, wê bavê xwe bigihîne nexweşxanê, bavê wî yê sitara êl û eşîrê. Bêxweyî û bêxuda be. Welatekî biyanî û serê wî ser kurê wî deh salî bû. Êş emanê nadê. Dinale dibêje law diya xwe, meta xwe û ku xwişka xwe miqate be. Erê xwe digihînin nexweşxaneyê lê bav bê can û bê ruh dikeve. Eşoyê zar cinazê nadin wî. Dibêjin bila mezinê te bên. Tê mal, baciya xwişka wî ye piçûk. Tenê mal e. Dema birê bê bav dibîne dibê bira bavo ka? Dibe ku rûniya bira û xwişkê. Her du zar bi dilê xwe yî piçûk şîna bavê xwe dikin. Dêwmet dema bi êvarê re tênê Xwedê nîşanî kevra jî nede. Xwe davêjin stiyê wan dibên bavo mir. Dibe birebira meyanê porên xwe diruçikînin, rûyên xwe diqelişînin, xwîna sor gevez ser xwe dixin. Ax wax! Dinya ku winda kirine. Xeberê didin çend dost û nasan, Hutî Beg li Tiblîsê dispêrin axa sar. Lê binêrin cimaeta ezîz. Bavê kalikê wî Miho Axa ji Eyntaba Qere Kosê spartibûne axê. Reşîtê bavê wî û Nihoyê kalikê wî Şîrînkoya Dîgorê, Hutî Begê Tiblîsê vedişêrin. Wê Eşoyê kurê wî ji salan şûnda li Ermenîstanê û wezîrê nebiyê wî jî li Brukselê veşêrin. Pênc bav, pênc duwalên cuda, xerîb û dûr. Hutîbek dispêrin axê. Debara yê mayî li Tiblîsê nabe. Meyan jineke aqil, zîrek û xanima kurmancî ye. Xemê û her du sêwiyên birê xwe hildide vedigerin Êrmenîstanê ba pizmaman. Demekê şûnda dema diçin serdaniya gora Hutîbegê dibînin çi tofan. Gor dewsê tune. Goristan rakirine. Dewsa wê avahî çêkirine. Gor wenda ne. Dewrêş qurba were mala bavê min mêvanî Hele were mala bavê min mêvanî Wezê te ra daynim kulavê sorî xurisanî Şejê bikim xînînga qerebeşe serberanî Hergê dê û bavê min gokarê mînga qerebeşe serberanî Wezê bêjim şivan kurê xelqê bû dilê wî neşiyar mînga qerebeşê solê nanî.